عفدالê Zeynekê. Neş xwe de gotine, kesên got stranên miletekî çê dikin ji kesên got yasayan datînin bihêztirin. Axaftin rengek ji rengên hebûna mirovahiyê ye. Dema got mirov dixwaze hebûna xwe diyar bike, bi zimanê xwe diaxive. Ev jî nîşana wê yekê ye, got mirov di nav wê çandê de mezin bûye û mirov dikare barê wê şaristaniyê bi wî zimanî hilgire. Lewma dengbêjan ev bar hilgirtiye ser milên xwe. Di nav Kurdan de jî dengbêjên me biriya stranên xwe xwedî li ziman û dîroka xwe derketine. Çaxa got behsa dengbêjiyê dibe, yekser dengbêjên mîna Avdalê Zeynekê tên bîra mirov. Ji bo got Avdalê Zeynekê û jiyana wî ji nêz ve werin nasîn, pêwîst e şert û mercên dewra wî her wiha rewşa jiyana civakî ya wê serdemê xweş bên naskirin. Êla meman. Êla meman jî mîna êl û eşîrên din. Serê buharê berê xwe dida zozanan. Di navbera çiyayê Sîpanê û çiyayê Qertewînê de konên xwe datanîn. Hetanî serê payîzê pezê xwe li wan deveran diçêrand. Paşê careke din vedgeriya deştê. Êlê havînan jiyana xwe li zozanên serhedê, zivistanan jî li beriya welatê jêr derbas dikir. Di zamanê İsmaîl Agayê Zagozêrîn de salek di dawiya payîzê de berf 15 heta 20 rojan beriya dema xwe dibare. Barîna berfê 3 roj û 3 şevan li peyhev didûme. Newal û kendalan tije dike. Tê ber çonga mirovan. Êdî tu kes nikare ji cihê xwe bilive. İsmaîl Aga fermanê dide godawaran serjê bikin. Agirekî ji histûyên wan pê bixin û xort erdê bikolin da got holikan durist bikin. Paşê jî tevî pezên xwe dikevin bin erdê û wê zivistanê li wir diqedînin. Piştî got wê zivistanê li wir dimînin, êdî venagerin û li wir bi cih dibin. Êla meman ji 4 qebîleyan pêk tê: Bazokî, Qeskî, Banokî û Binanşî. Bi herikîna demê re êl li xwezê de dike, êdiyê li wir belav dibe û piraniya malbatên meman ji wir bar dikin. Diçin hêla Milazger, Antab û Alajgirê bi cih dibin. Ji qebîleya Bazokan 15 ya 20 mal diçin li gundê Cemalverdî bi cih dibin. Cemalverdî li serê şaxekî li bakurê çiyayê Qertewînê hatiye ava kirin. Erda gund erdeke xas e. Gundî hem rênjberiyê dikin, hem jî terş û lawiran bi xwedî dikin. Ji ber got gundî tev ji yek êlê ne, an got bazokî ne, jiyaneke aram û hêmîn pevre dibûrînin. Avdalê Zeynekê jî yek ji endamên vê êlê ye. Dengbêj dengê bîra dîroka gelan e, bi taybet dengbêjên Kurd. Dengbêj bi gotinên xwe bîr û baweriya gel û têkoşîna li dijî zilm û neheqiyê heta rojameya îro radigihînin. Dema got mirov li ser dengbêjiya Kurdî diaxive, gelek dengbêj tên bîra me. Yek ji wan dengbêjên dîrokê vedijîne Avdalê Zeynekê ye. Avdalê Zeynekê bi vegotina nivîskarê Yaşar Kemal Homîrosê Kurdan e. Her wiha li dev gelekan mîna şahê dengbêjan tê navandin. Avdalê Mustafayê Hesen Avdalê Zeynekê ye. Got navê dayîka wî Zeynê yan jî Zeynekê jê re bûye paşnav an got bûye nasnav. Hîna Avdal biçûk bû bavê wî wefat kir. Piştî wefata bavê Avdal diya wî Zeynê li ser kurê xwe ma û mêr nekirin. Zeynê nola mêran kar û barê mala xwe bi xwe birêve dibir. Êdî gundiyan bi navê dayîka wî Zeynekê ew binav dikir û çîroka navê Avdalê Zeynekê ji vir dest pê kir. Agahiyên ji sedî sed derbarê jiyana wî de nînin. Nivîskar Ahmed Aras li ser jiyana wî pirtûkek nivîsiye. Got ev pirtûk hevpeyvîna bi nêviyê Avdal re jî dihewîne.
هەروەها مەحمەد ئۆزۆنژی ڕۆمانەکە بناوێ ڕۆژێک ji ڕۆژên عەڤداڵێ زەینەکێ نویسیە. لە دەستپێکا ساڵên 1970 li gundê Cemalvêrdiyê girêdayî agiriya Serhedê hatiye dunyayê û di sala 1913 de li gundê Qaniyan ê Qerayazê wefat kiriye. Evdalê Zeynekê temenekî pir dirêj jiyaye. Li gorgoneviyê wî Emerê Zeynekê dibêje Evdal zêdetirî 110 salan jiyaye û li seranserî Kurdistanê geriyaye. Evdalê Zeynekê bi navê dengbêjê Sormelî Mehmed Paşa bavê Temo bi sporê qolingan û siwarê kovî jî dihat naskirin. Evdalê Zeynekê di stiran û destanên xwe de pir behsa qoling, temo, gulê, korbûn, xizanî, kalbûn bêbextî dike. Wekî hemû deverên Kurdistanê li gundê Cemalvêrdî jî êvaran gundî tev li malmezinên gundî civiyan. Di wan şevên zivistanên yên dirêj de ji rûspî û dengbêjan kelam û destanên Kurdî guhdar dikirin. Gelek caran ji deverên dûr dengbêj û çîrokbêjên binav û deng li gundê dibûn mêvan. Evdal jî timî diçû wan civatan bi merak û hewes li wan guhdar dikir. Temenê Evdal nêzî sihî dibe û hîna jî stran negotine. Evdal dizewije bi zarûzêj dibe nola hemî gundiyên din mijûlê karê xwe dibe. Demekê rewşa Evdal tê guhertin û ev yek bala gundiyan jî dikişîne. Car caran dev ji karê xwe berdide, li çiya û baniyan digere. Diçe berçeman bi saetan li xweşxweşa avê û dengê çivîkanê guhdar dike. Êdî Evdal wekû bûbe aşiqê xwezayê. Her û her li wan cîhan digere. Şevekê ji şevan Evdal xewnekê dibîne. Xewneke tevlî heve. Di vê xewnê de vedirşe karîsên hûr ji qirkawî derdikevin. Sibehê diçe cem rûspiyê gund xewna xwe jêre ve dibêje. Rûspî dibêje: Evdal law, Xwedê xewna te xêr ke. Hege te ev xewn di 15 saliya xwe de bidîta, tu yê bibûya alimekî pir mezin. Heger te di 20 saliya xwe de bidîta, tu yê bibûya mirovekî pir dewlemend. Lê bi baweriya min xewna got te divî temenê xwe de dîtiye. Nîşan dide got tu yê bibî dengbêj û helbestvanekî pir mezin. Nav û dengê te dê li dunyayê belav bibe û heta hetayê di bîrdanka gel de bimîne. Piştî wê xewnê Evdal bi nexweşiyeke giran dikeve. Nêzîkî 6 mehan erdê digire û di nav nivînan de dimîne. Rojekê ji rojan xanima wî dema ji dervetê bala xwedidiyê got dengekî xerîb ji nav nivînê Evdal tê. Xwe nêzik dike, dibîne gomîna bistirê wa Evdal dinale. Gazî gundî û cîranan dike. Çaxa got cîran tên û halê got Evdal ketiyê dibînin. Hin dibêjin got ev bayê tayê Evdal girtiye. Hin dibêjin bi surê ketiye û hin jî dibêjin eyn Evdal dîn bûye. Piştî demekê Kurd got dîsa gundî li wirin. Evdal ji nav nivînan radibe û ji xanima xwe eyşore dibêje: Ez êdî bi silametim, bilez şerbetekê ji min re çêke. Piştî got şerbeta xwe vedixwe, destê xwe dixe bin pelgeha xwe û dest bi stranan dike. Gundî şaş û ecêb girtî dimînin. Dengê Evdal mîna ava deryayê pêl dide. Ji wê kêliyê û bişûn de êdî Evdal nema rê li ber dengê xwe digire. Li ser zindî, mirî, teyr û tulûran, evîna keç û xortan û mêrxasiya mêran û heta got dilê te bixwaze diqîre û stran û kilaman li dû hev dibêje. Di stran û destanên xwe de pir behsa qoling, temo, gulê dike. Bala xwe dide neqencî, welatparêzî û dewlemendiya civakê û van têgihiştinên xwe dirêse û mîna stranan ve dibêje. Li keleha êlajgirê dengbêjeke Sormelî Mehmed Paşa ya bi navê Gulê heye. Gulê keça keşîşekî Ermenî ye. Heta wê rojê tu dengbêjî xwe li ber xweşiya dengê wê negirtiye.
سوندخواریه گو کیجان دنگ بیجه دی پیشبازیه ده زوراوی ببه اوی پیره بزوجه. عفدال پسندانا دنگ بیجی اوی دی بهیزه. روژه که تی گوتن گو داوتک الخاموری هیا. عفدال دی بهیزه گو سورملی پاشا او گولی هاتنه وی دعوتی. جبو پیشبازیا گولی عفدال جگوند جمال ویردی بر بخاموری و دکه و سر پشتاری. چاقا گوت گه جور خوانا داناسینه درنگ دگهی. روژا دنه دچه دیوانا گو سرملی باشات دیده جواد گریایه او گولی بدنگ خواه دیده دقیره. عفدال بالا گولی دکشینه. دنافستران خوده گوتنان داویجه بر عفدال و عفدال لیوید گرینه. و ها ایدی بویرنگی دانوستاندنه دنافوانده چه دبه. گولی دبیجه لو میوانو تو بخیر هاتی جکوتی کده دچی جبو چه خزمتی هاتی تو بخیر و سلامتی بچی. عفدال برسفا گولی ده او حالی ودگرینه. از شاه دنگ بیجان عفدال زینکی ما لسر حد قصاص سر شاعر و دنگ بیج خلکی ما. از کو بقیرم دنگ من اجفر هر عجمی از جریا دور هاتمه گولی از ایرو میوانه تمه. عفدال و گولی لوی درید کهون پیسیران هفودن پیشبازی سی روژ و سی شوان دناو براوان ده آجود. ده داویه ده گولی لهمبر عفدال لبرخوانا ده او ببند که. گولی جه عفدال را گود از خودیا سوزا خومه من گوتی گوکی ده پیش برگه ده زورا من ببه از پیره بزوجم لی هر کس جمعه دی لسردینه خو بمینه. عفدال ده بیجه از بجون و زارومه دینه تا لتا پیروز به هر کس جمعه لسردینه خواه. عفدال لنک سورملی محمد باشا دمینه. سورملی محمد باشا حتی مرنا خواه عفدال جمع خواه دهیله. دفع خوندنه که عفدال به سورملی محمد باشا را بری خود دن نخشیوانه. ده سال 1865 ده سلطان عثمانیان جبر سرهلدانا گومال باتا کوزان اولو پیرا ببو نرحد بو. لوما جبو گو آگریوی سرهلدان ومرینه آلی کاریه ج سورملی محمد باشا دخوازه. لسروی دا خوازه جی سورملی یکینیه که ج 400 سوار نقاندی آماده دکه و عفدال جی بخوره بریدخه. شر خوزانه دبه تراجیدیه که مزن. سورملی محمد باشا تیده تی کشتن. در حق وی قویمینه ده عفدال استرانا خواه وی خوزانه گوتیه. عفدال تجاری دنافستران خوده پس شر ندایه لیبلی لسر هلوشاندن و تراجیدیا شر استران گوتنه. افراستیا کام باخ در خستیه پیش و آنیه زمین. پشتی مرنا سورملی پاشا عفدال پرغم باردبه. گلک آغا و بگ دخوازن گو عفدال زینی که لدیوان وان رونه و استرانان ببیجه لی عفدال قایل نابه و دبیجه. پشتی سورملی محمد باشا از جی کسی را دنگ بیجیه ناکم. دیدمکی ده گول سر سینوران شرد ناف بینا ترک و عجمان ده گر بویه عفدال زینی که برید که. دوی شریده جارکی ترک تیک دچن گنده نیزی سینور پید حسن. هر کس دره عفدال جی تاوی گندین خواه جگون درد که. دگهیجه گندکی گوده ولدی خواه داویجه. لکیلکا گند لسر زاروکا کی ده پیچه که ده دبینه. زاروکی جکل فتا خوره دبه و دبیجیه. دکورین من هنه بلا اوبه سیان وکی چاوین خواه لی مقاتبه. هف جنان وی عیشو دبیجه ازی وی دناو مجان کن چاوی خوده بخودی بکم. لی توی چه ناوی لی بکی؟ عفدال دبیجه ازی ناوی تمو لی بکم. سال درباز دبن تمو دبه 7-8 سالی دوی دمه ده کور دبه. هن کس دبیجن قربوناوی جبر سدمین نخوشیه که بو. هر وحاتی گوتن گو عفدال و شیخ سلی لجواته که بسترانان ددن برهف. هنگی عفدال دنگی خو برده آف بچاوین ویدتی و هیدی کور دبه. دوی دمه ده عفدال دستنگ دبه نما تو کس گهلید که. جدیوان میران دورد که
biryarê dide got derkeve li gund û geliyan bigere. Evdal gazî temo dike. Temo lao bavê te kor e. Ez dengbêjê Sormelî Mehmed Paşa bûm. Kes nabe kerem ke were jor e. De torabe bi destê min bigire. Min bavê ji ser ocaxa Şêx Bekirê sor e. Ewzatekî mezin e. Bila gilî û gazinên min bigihîne dîwana Rebbê jor e. Evdal 7 salan cih bi cih û diyar bi diyar digere. Temo dibe dest ling û çavên Evdal. Wî li gundan digerîne. Lê gelek axa û beg wê rêzdariya berê li hember Evdal nadin nîşandan. Loma Evdal xemgîn û dilbiêş dibe. Gazî temo dike. Lo temo lao bi qesem ev gotina bavê te 1000 salî li erdê bimîne. Mîna zêre xira nabe. Ez pir ditirsim got zemanek bi ser me de were kes li gotinên şair û dengbêjan guhdar neke. Her kesek qamçiyekî bavê ji hespê xwe li hesabê xwe binere. Carekê Evdal dibihîze got pizîşkekî çavan ji Îranê hatiye gundên derû dorê. Temo bi destê bavê xwe digire û wî dibe dev bizîşk. Pizîşk dibêje ez ê perdeyê ji ser çavê te helînim û derman bikim. Xwedê heske tu yê carekê din ronahiyê bibînî. Piştî wî derman dike, biriya xwe ve diçe. Demek dibûre çavên Evdal ronî dibin lê êdî sal derbas bûne û Evdal pîr bûye. Li ber sekrata mirinê kurê wî dibêje bavo ez bangî me le bikim. Evdal dibêje na bavê te bêgune he. Ez ê birûwekî spî biçim huzûra Xwedê. Wesîyeta min jî ji were ev e. Lao strana Dêrsimê xozanê hîn bibin bila xelk hîn bibe. Gelê vî welatî stranên min bibêje. Evdalê Zeynekê bi sedan stran afirandine got heta niha di nav geldetên naskirin û gotin mîna wey xozanê. Dîlber Şêxronî lo mîro ez ê ji teyra teyrekî hûrim. Dêrsimê xweş Dêrsimê hekîmo quling li serê meha neke. Heylê metê ez ê bi diharê qeleniyê diketim û her wekî din. Evdalê Zeynekê bi xwe afirînerê stranên xwe bû. Sertaca û mamosteyê dengbêjên serhedê bû. Ji bo gelê Kurd bûye mîna nasnameyê. Evdalê Zeynekê di stranên xwe de dîrok dihewand lewma bûye bîra dîroka Kurdan.